Di tanişta paytexta Holenda Amsterdam li gundê Vijfhuizen li magazîna Serdar Express her roja şembiyê jimarek ji ciwanan kom dibin. Bi rêveberiya Komeleya Perwîn, cil û bergê dayîn hev di heftiyê de dibijêrin û ji hevdu cida dikin. Ême rêkxirav Perwîn salêke damezrawîn bi maweyê em sala twanîmane kelûpelekî zor ko bikêne û ew kelûpelaneş çi bo awarekanî Kubanî û Şengal û bebê ciyawazî ayînî û netewe ême bo hemû şwênekanî tir nahgirin Kubanî û Şengal nardûmane لە زاویەتەوە لە دهۆکەوە تا گەیشتۆتە خانەقین و هەروەها لە کەرکوکش بەبێ ئەوەی وەک وتم جیاوازی ئاینی نەبووە بەسەر چەند کەنیسەیەکی کەرکوک و سلێمانی و هەولێرش دابەش کراوە. Navê Kurdistanê û berxwedana Kobanê rola xwe ya erênî ser hest û nestê ciwanên regez, netew û ol cewaz kiriye ku beşdar bibin di va çalakiya de, piştî cil ji hevdu cuda kirin. Cilê zaroka, jinan, mêran û kartonên xwe amade kirin dagirtin. De cil diyar bin ji karmendê kampan re bi hesanî ser penabera dabeş bikin. Navê min Mîrt Ostenbach e. Ez bi xwe Holendî me lê ez dibînim pêwîst e ku tiştikî bikim ji penaberên Kurdistan û Kobanê re. Em îro li bajarê Vijfhuizen kom bûne bi rêveberiya Komeleyê Perwîn da ku em cila bibêjirin. Çalakvan roja şemiyê têne vî cihî ku çendî roja valabûna wan e û piraniyên wan şagirdê zankoa ne û vê heftiyê de karê xwe amade kirin da ku bihnêrin kempê penabera li Herêma Kurdistanê bi taybet xelkên Kobanê. Rexnekî wiha bû û cihê dilgiraniyê bû ku çi kes ji Rojava di nêv çalakiya we de tune ye.